Gelê misilmanan Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam ji ummetê xwe dixwest ku eno gihîşte zemanekî însan ku derdî milet gî derdî dinyayê de ketî hemî xwe gî peran top kin ne hemê xwe axret e. Pêxember eleyhîsselatu wesselam gote ew zemana dî vê deayê bike li cem Xwedê Teala va kelîmetana veşîre. Çi ye ew dua ku Pêxember eleyhî selatû weselam got? Gote dî milet derdî dinê de ket zêr û zîv û veşartin, gote va kelîmetana veşîre cem Xwedê Teala. Çi ye? Got bêje Allahümme înnî es'eluke thebate fîl emr. Ya Rabbî tu me ser dînê heq şaş nekî. Du min ser wê heqî bim, ne zîvî bim. We es'eluke ezîmete ruşd, tu min re yardimçî be ku ino ez kê ti kêmayî di wê heqî îbadetê dernekevim. Yanî du min ku îbadetê bînê te dixwastî ez bikim, nimiya xwe qesir nekim, wextê ser nexim, înan der nedim, tu min re yardimçî be ya Rebbel Alemîn. We es'eluke şukre ni'metik we husne îbadetik. Ti min re yardimçî be ya Rabbî. Ew ni'metê li te li min kirî, şukrê ti şukrî wê ni'metê bikim. Ji to şukrê ni'metê însan dike, îbadet ti ji Xwedê Teala re bike, te şukrê ni'metê Xwedê Teala got dayî te te şukrê xwe kir. Wa es'eluke şukre ni'metik wa husne îbadetik, îbadeteke ku ti jê hez dikî, wa layiqe ezemetê te, ti min re yardimçî be ez wê îbadetê ji te re bikim ya Rabbî. Wa es'eluke lisanen sadiqen we qelben selîmen, Zimanekî sadiq bê, derewa neke, heqî şorê bike, qelbekî, dilekî min dî ya Rebî saxlem bê, ne hiqd û ne xil jî tê de hebe ya Rebbel alemîn. Wa e'ûzu bike min şerrî ma te'lem, Min xwe avîte cem te ya Rebî. Çi nerindî, çi xerabî heye tu dûre mixî ya Rebbel Alemîn. Wa es'eluke min xeyrî ma te'lem, ez ji te dixwazim ya Rebbî çi xêr jê min re, çi ji xêrê min re, çi rizqî ji min re xêr e tu min dî ya Rebbel Alemîn. Wa estexfiruke mîmma te'lem, kêmayê min e pir in ya Rebbî. Di min re derbasî divê min ji xwe bîr kiribe ya Rebbî tu wa kêmayê min, wa gunê min ef kî ya Rebbî. Înneke ente ellamul guyûb, tu ê xeybê zanî, tu ê zanî her tiştî ya Rebbî, çi ji xêrê me re, çi ne ji xêrê me re tu kî zanî ya Rebbel alemîn. Tu dûre mexî van tiştan e, tiştê nerind tu dûre mexî, tiştê ji xêrê me re ji digihîşkî me dî ya Rebbel alemîn. Eva kelîmetana wesîya Pêxember eleyhî selatû weselam ku te dî sirê milet derdî dinê da ketin û va kelîmetana ji Xwedê Tealan bixwazin.